Pirsa jinberdanê Marqos de. Îsa ji wir rabû hat herema Cihustanê û derbasî aliyê dîn ê çemê Urdinê bû. Careke dîn elaletek li dora wî civiya û wî wek adetê xwe dîsa ew hîn dikirin. Ji feresiyan hinek nêzîkî wî bûn û ji bo got biceribînin jê pirsîn. Ma dibê got zilamek jina xwe berdê. Îsa bersiva wan da û got: Musa çi emir dawa? Wan jî got: Musa destûr da got mêr kaxeza jinberdanê binivîse û jinê berdê. Lê Îsa ji wa re got: Ji ber serhişkiya we Musa ev emir ji we re nivîsî. Lê di destpêka afirandinê de Xwedê ew nêr û mêr afirandin. Ji ber vê yekê mêr wê dê û bavê xwe berdê bi jina xwe re bibe yek û her du jî wê bibin bedenek. Wisa got êdî ew ne didona lê belê bedenekin. Ji bo vê yekê yên got Xwedê ew kirine yek bile mirov wan ji hevdû veneqetîne. Gava ew li malê bûn şagirtan dîsa li ser vê meselê ji wî pirsîn. Îsa ji wa re got: Kî got jina xwe berdê û bi yeke din re bizewce li hember wê zinayê dike. û eger jin jî mêrê xwe berdê û bi yekî din re bizewce zinayê dike. Pirtûka pîroz, Încîl, Silav û rêz xweşik û birayên hêja.